Çayê Kurmêc nebtenê bi darên zeytûn û hinaran bi navûdenge, lê bi daristanên xwe jî navdar e û bi milyonan darên merxan li navenda bajêr û gundên Efrînê hene. Wek merxên bajêr li taxa Zîdiyê û Mehmûdiyê ta dikîne gundê Tiltawîlê û darên gundê Kersanê ya ser rêya Cindirêsê. Herwiha merxên navçeya Şiyê, Şera û Meydankê û Meydana û hin cihên din. Duh agirek bi darên bendava Meydankê ket, bê ku sedemên wê agirê werin diyarkirin. Ji derek taybet ji malpera Rojava News ra ragihand. Beriya sê rojan agir bi aliyê Rojhilat ya daristana Meydankê ket û berevaniya sivîl û xelkê Meydankê ew agir vemrand. Bê ku kesê pê rabûyê were eşkere kirin, lê xelkê gund grûpên çekdar tûmet dikin. Ji dera malperê herwiha dadiyarkirin, careke din agir bi wan darên merxan ket û dîsa bi alîkariya xelkê hate vemrandin. Lê agirê herî mezin roja 18 meha Hezêranê bû û bi beşdariya endamên Encûmena Xwecihê ya Şera û xelkê gundê Meydankê agir hate kontrol kirin. Ji dera malpera Rojava News tegez dike ku dema endamên encûmenê û xelkê gund bi karê vemrandina agirê radibûn, hin fîşek li ser serê wan re hatin avêtin. Lewma xelkê gund dadana wê agirê dixin stûyê grûpên çekdar. Ji ber ku tê gotin ku hin grûp dixwazin seyrangehan li wê derê vekin. Xelkê gundê Meydankê gilî û gazincên xwe arasteyê berpirsên Tirkiyê kirin û xwestin ku ew kiryar bêne rawestandin û darên temenên wan bi 10 salan e werin parastin.